Em derbasî nûçeya xwe ya dirêzê de bibin ew jî xebatên ku Hêzên Sûriya Demokratîk yên li herêmên ku di aliyê ewlekariyê de destpêkirin beriya demekê bû li herêma Dêra Zorê bi hewldanên aliyê hikûmeta Şamê gelek alozî hatin derxistin piştî mikurhatinên çeteyên ku ji aliyê Qesedê ve hatine girtin û mikurhatinên wan derket holê ku plansaziyeke qirêj ya li ser Dêra Zorê hatiye meşandin. Her di heman çarçoveyê de vê carê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê, fermandarên Qesedê û koalîsyonê bi rûspiyên eşîra Egêdat re hevdîtin kirin û rûspiyên eşîrê careke din piştevaniya xwe ya ji bo Qesedê anîn ziman û gotin Qesedê hêza wan ya parastinê ye. Di nava mehên derbasbûyî de li ser Dêra Zorê planên qirêj yên ji bo têkbirina aramiya li herêmê hatin meşandin. Hikûmeta Şamê hewl dan ku li Dêra Zorê fitneyê derxînin û gel li dijî Qesedê bidin sorkirin. Rejîma Tirkiyê jî piştî vê yekê dest bi propagandaya xwe ya reşkirina li herêmê kir. Lê carekê din jî hat xuyakirin ku ev hewldan negihiştina armanca xwe. Doh Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk bi nûnerên Koalîsyona Navneteweyî û Rûspiyên Eşîra Egêdad re civiya. Di civînê de rewşa Dêra Zorê hewldanên derxistina fitneyan di navbera pêkhateyên herêmê de hatin nîqaşkirin. Qesedê beriya çend rojan mikurhatinên çar çeteyên hikûmetê ku destê wan di bûyerên li Dêra Zorê de hebûn parve kir. Di mikurhatinên çeteyan de hat diyarkirin ku armanca hikûmetê tevlîheviyê derxînin, aramî û ewlehiya li herêmê têk bibin. وانه نصور فيديو وانه على اساس نحرض العشائر على الرفاق انه عشائر هي اللي قاعده تقوم وهي لصالح النظام السوري. Şêx û Rûspiyan diyar kirin ku eşîrên herêmê bi projeya Rêveberiya Xweser ve girêdayî ne û di nava Qesedê de cih digirin. Hat gotin kesên li derveyî herêmên Bakur-Rojhilatê Sûriyê îdîa dikin ku nûnertiya qebîleyan dikin dixwazin fitneyan di navbera pêkhateyan de derxin. Her wiha şêx û rûspiyên eşîreyan eşkere kirin ku Qesedê nûnertiya tevahî pêkhateyên herêmê dikin. Rûspiyên eşîrê ji koalîsyona navneteweyî xwestin ku desteka ji bo Qesedê zêde bikin ta ku li hemberî komên bi ser hikûmeta Şamê û çekdarên Îranê bisekine. Destpêka meha Îlûnê komên çekdar yên girêdayî hikûmeta Şamê ji aliyê rojavayê Çemê Firatê dixwestin derbasî herêmên Rêveberiya Xweser û Qesedê bibin. Lê hêzên Qesedê bersiva çeteyan dan û gelek ji wan kuştin. Her wiha Qesedê di operasyonên xwe de gelek çeteyên hikûmeta Şamê ku li herêmê hatibûn erkedarkirin ku aramiya li herêmê têk bibin, hatibûn girtin.